PJAK wê alê wekî tifaqa Kurdan hildide ji bo ku Kurd parçe nebin, ji ber ku Rojhilatê Kurdistanê partî nekewne pêsîra hev, şerê hev nekin, hev nekujin, şoreş têk neçe, neyne lîstikê, nebine qeşmerê xelkê, dixwazin tifaqa xwe çêkin lê alîgerê Mala Barzanî êrişî wê yekê dikin. Mala Barzanî ji xwe ti carî bi xwe ranabe eşkere bi wî awayî li ser medya civakî behsa Kurdan nake, behsa başedinê Kurdistanê nake. Çi kiriye jî gav paşa dewije. Bo nimûne li ser zankoya Zaxoyê, li ser zanîngeha Zaxoyê nexşeya Kurdistanê lê da bi çi awayî be kev hat li darê ket. Çi bû ez nizanim. Nexşeya Kurdistana mezin çêkirin. Di rojekê de 24 saeta de Tirkiyê mudaxile kir, rabûn ew nexşe dane erdê, anîne xwarê û nexşeya Başûrê Kurdistanê ya parçekirî bêyî ku Mûsil tê de be nexşe li wî awayî vekirin. Ew rû reşiyek e. Mala Barzanî tê bêjî qey qraliyeta Ingilistanê ye li ser Twitterê tenê bi îngilîzî dinivîsin. Mesûd Barzanî tê bêjî qey qralê Ingilistanê ye. Tê bêjî Kurd hemû qey bi zimanê îngilîzî dizanin û birêz Barzanî dişopînin ew jî bi îngilîzî behsa wê yekê dike. Di roja têkçûna referandûmê de jî rabû bi zimanê erebî şerek helbestek nivîsî. Siyaseteke şaş ya referandûmeke têkçûyî 351 axa Başûrê Kurdistanê teslîmî dagirkeran kir, da Iraqê da Heşdê Şe'bî û niha behsa Rojhilatê Kurdistanê nakin, tenê Partiya Rojhilatê Kurdistanê dorpêç dikin, wan dixwazin wan bifetisînin. Li ser Twitterê xwe, li ser hesabê xwe tiştekî behsa Rojhilat nakin, behsa şehîdbûna Jîna Emînî nakin. Slogana Jin Jiyan Azadî sansur dikin, ji slogana Jin Jiyan Azadî ditirsin. Alîgirê Barzanî li ser medya civakî bang li Rojhilat dikin dibêjin nehêlin Rojhilat bibe Rojava. Piştava pişkê yanî dibêjin nehêlin şoreşa jina çêbe. Vê yekê jî bi nezanî be jî mirov naxwaze bêje belkî. Hinek jê jin jî bi wê nezaniyê tev digerin û bi wî awayî alîgiriya Barzanî dikin û li dijî Rojhilat tev digerin. Min xwest ez bangekê li gelê Kurd bikim li Rojhilatê Kurdistanê, bûyerên li Rojavayê Kurdistanê çêbûn bila dubare nebin li Rojhilatê Kurdistanê. Ew paşverûtiyek ku tu rabî li dijî azadiya jina tew bigerî. Li Başûrê Kurdistanê helwesteke li dijî jina bi rastî paşverûtiyek heye. Heta herêma Barzanî, mala Barzanî naxwazin bêjin jin. Ji ber ku dibêjin pkk wê yekê dibêje. Ji jina re dibêjin afret. کەسایەتی ئافرەت لە کاتی گەیشتنی بە پیاوانی نامەحرەم. Afret jî bi erebî ye, gotineke erebî ye. Yekîtiya Afretên Kurdistanê. Ekremcan Kenya, biborin ez ji hevalê jin lêborînê dixwazim. Bi rastî mantiqek wisa heye yanî Yekîtiya Afretên Kurdistanê çi ye? Ey mal mîrat ya jin, jin e jin, jin ji jiyanê tê. ئەو دوو بان دەستگیر بکاتن کەوا ئافرەت بوون و. پۆلیسی هەولێر چوار ئافرەتی بە تۆمەتی دزیکردن لەناو بازاڕەکانی هەولێر دەستگیرکردووە. ئەم ئافرەتانە کە کوردن و لە شارەکانی دیکە هاتوونەتە ناو هەولێر، وەک پۆلیس باسی دەکا سکاڵایان لەسەر بووە و بەڵگەی تەواویان لەبەردەست بووە کە کاریان دزیکردن بووە، یەکێکیشیان پێشتر بە هەمان تاوان دەستگیرکراوە. ئەم ئافرەتانە دوای لێکۆڵینەوە پەراوی تایبەتیان بۆ دەکرێتەوە و دەدرێنە دادگا. یەکی چاوفراتە کوردستانی چیە ئەی مال میرات جا ژن ژنە ژن ژن ژە ژیانێ تێ بەڕاستی سەمبۆلا ژنێ نە ئەگەر ژن نەبن دنەوە 50 ساڵی دا بێ نفشێ مڕوایە لە هۆلێ را ببێ ئینسان نەمینن مێرێ بکێر چ بێ ژن di felsefeya ezayetiyê di felsefeya elewîtiyê de qizilbaşiyê de nîvê xwedê ye ji ber ku diafirîne. Mero dikare gelek tişta bibêje lê ez naxwazim dirêj bikim serê we bêşînim. Hûn dikarin bernameyên din jî bişopînin bibin endam û piştî demeke din ez ê çalakiyên Rojhilatê Kurdistanê bînime ser ekrana hûn dikarin li wan temaşe bikin. Ji hevalê xwe re bêjin bila ew jî temaşe bikin bizanin ka li Rojhilat çi diqewime li Îranê çi diqewime. Ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem baş. Jin, jiyan, azadî.